Hêşta encûmenê parêzgehan li Diyala û Kerkûkê êdî hikûmetên xwecihî pêk nehatine, ya Neynewa jî li ber dergehê hilweşandinê ne. Bêyî rêkeftinên pêşwexte û bêyî amadebûna hemû fraksiyonan, encûmenê parêzgeha Neynewa kom bû, bi zorî ne û bêyî rêkeftinên pêşwexte weke me gotî, 20 yekeyên îdarî û kargerî guhertin û nûke jî ew fraksiyonên baykot kirî, skala tomar kiriye, bi taybetî fraksiyona Muwehede dibêjîtin, em ranawestîn heta encûmenê parêzgeha Neynewa dihête hilweşandin. Boçî encûmenê parêzgeha li Iraqê nebûne cihê xizmetê bo gel û nakokiyên siyasî herdem zal in li ser û perleman dikarî çawa rolê xwe bigêrîtin? Ji Hêjayê Şerîf Silêman Elî, endamê Perlemanê Iraqê ji Dihokê dipirsim. Hêjayê Şerîf, tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bêy rêkeftin yên pêşwexte, we dît encûmenê parêzgeha Neynewa, 20 yekeyên îdarî û kargerî guhertin û fraksiyona partî û çend fraksiyonên dijî nerazî ne û baykot kiriye û skala tomar kiriye. Mumkin e çi der encamay li pey bihêtin û eva hatiye kirin karekê yasayî bû? Belê, destpêkê roj baş bo te û bo hemû bînerên Televîzyona Kurdistan 24. Bi rastî tiştê li parêzgeha Mûsilê hatiye kirin tiştekî dijî yasayî ye, ne qanûnî ye, heqeten dijî irfê siyasî ye. Tu zanî piştî 2003 irfek peyda bûye li Iraqê, bêjnê tewazin û şerake û tewafiqî ye. Yanî ever ekîd beşdarî bi hemû deselata eve bi irfekî mutebea li Iraqê, heta li Perlemanê Iraqê wekî dijî çêkirina hikûmetê li Iraqê, hikûmeta federal û piştîngî jî li hemû parêzgeha jî wisa ye. Tiştê çêbû li parêzgeha Mûsil heqîqeten tecawiz bû ser ser heta yasayê û destûrê û qanûnê jî. Yanî rêkên qanûniyên heyîn bo gorîna deselata xasen yanî qaymeqama mudirên newahî û her cihên deselat hemî jî rêkên qanûniyên heyîn, rêkên yasayînên heyîn ew jî bêjneyê qanûna reqem 21 ya 2008ê. Ew qanûna hemû şiklekî mufesel ew xal ne tê dane ku çawa dê mudera newahî danê, dê çawa bi çi rengî mudera amîn danê, dê çi rengî deselata wergêrê. Bi şiklekî yasayî, bi şiklekî qanûnî. Belê ev mixabin ev tiştê hatiye kirin. Parêzgeha Mûsil ew tecawiz bû heqeten ev ev hemû xalan e ev qanûn e ev yasa ne ev destûr heta destûr jî ji bîr kir û tecawiz kirin irfê amê muttebi jî pê negirtin. Em dibînîn ev zerareke mezin bi wez'ê Mûsil tu zanî Mûsil ha piştî rizgar bû ji destê Daiş 2017 û 18 û heta niho jî yanî heta niho wez'ê tebî nebûye. Heta niho jî xelkek li viya wê çendê ye ku xizmet bo re bête kirin wekî dî jî em ê li viya wê çendê awara bizivirine ser cî warên wan yanî gelek meşakilên dî yên Mûsil bêne helkirin mesailên dîtir nemînin pêk ve jiyan peyda bid Mûsil belê mixabin em bînîn ev cihên nû hatîn xasan piştî hilbijartinên taliyê parêzgeha civatên parêzgeha em bînîn hindek cihatên heyên hawil kin hema sultê wergirin û her tiştekî dî jî hema siyasete wergirin û Baş e, hêjayê Şerîf. iltîzamê bi destûrî nekin û hemû armancên xwe siyasî bikar bînin. Me dîrokeka hey ji rêknekeftina fraksiyonên Kurdistanî li Perlemanê Iraqê. Ev ê reng û rûyê xwe veguhastiye di nav encûmenên parêzgehan jî de û ev e li parêzgeha Neynewa. Eva nûke fraksiyona Neynewa Muwehede dibêjîtin ku bê rêkeftinên pêşwexte ev kare hatiye kirin û yekeyên kargêrî êdî berpirsên wan hatine guhertin yên îdarî û kargêrî. Û fraksiyona Neynewa Muwehede dibêjîtin kar dikeyn ranawestîn heta hilweşandina encûmenê parêzgeha Neynewa. Aya mumkin e? Erê. Ev jî heye, rast e heqeten tenafusa siyasî we heye. Ev tenafusa siyasî li Perlemanê Iraqê de hatiye encûmena ya parêzgeha Mûsil. Heqeten wekî dî jî tenafusa navbeyna ehzabên Kurdî jî de heye daxilî encûmenê Mûsil de. Ev tiştekî tebîî ye, heqîqe ye, yanî kes dikarit hinda kin. Belê ev jî lazim Perlemanê Iraqê jî bi waciba xwe re bide. Biryara ya şêwirdarê serokê perlemanê Perlemanê Iraqê ya wazih bû bo mesailên ên parêzgeha ku ev ev biryara biryara 14 ya ku encûmenê parêzgeha Mûsil wergirtî heqeten dijî yasa ye, dijî irfê siyasî ye, eva dijî qanûnê destûrî ye jî. Lazim ev muracea bête kirin. Careke dî encûmenê Mûsil muracea vê biryarê biket û ser vê çendê bisekinin. Yanî ne wisa namînin. Em jî berdewam în. Me niho ka Baş e parleman çawa dişêtin rolî bigerîtin? Bi taybetî. Ev fraksiyonên baykot kirî û evên dibêjin bêy me ev kare hate kirin, bang li parleman û hikûmetê dikin ku û dadgeh jî ji aliyekê dî destê werdanê bikin û vê kêşeyê çareser kin. Bi taybetî parleman çawa dişêtin rolê xwe bo çareserkirina vê kêşeyê bigerît? Dişê çi biket? Belê. Mecalisên parêzgeha, mecalisên xedemî ne ser mistewê parêzgehê, belê îşraf distûrî yên Perlemanê Iraqê ser mişrif e, ser edayê wan û karûbarên wan û îltîzama wan bo yasayî û bo distûrî. Yanî Perlemanê Iraqê ew deselate heye ku muracea hemû biryarên encûmenên parêzgeha biket li Iraqê ku eva karê wan e heqeten yanî tu zanî licanên muxtes wê teyîn ser vê çendê jî û distûr jî mafî dide Perlemanê Iraqê ku Ew ser xalên û karên encûmenên ên parêzgeha li hemû Iraqê bisekinin û heker xelatî hebit û heker tecawiz ser destûrî û ser qanûnê hebit. Baş e ev du heftî derbas bûn. Boçî heta nûke perleman bêdeng e? Boçî heta nûke perleman li ser vê mijarê nehatiye deng heta ku encûmenê parêzgeha Neynewa hosa îflîç nebîtin û bi xizmeta gel, bi xizmeta wî gelê ku dengê xwe pê day, bawerî pê day karekî biketin. Xwestan ew navçe wêran e. Belê, tu zanî çawan ew jî heqîqet e. Pelemanê şembuwa bêtin dest bi karê xwe keyin. Tu zanî şembuwa bêt civa yanî kombûne ew celsa ya ya piştî utla teşrî'î ye. Em dibînîn piştî vê destpêkirina karê pelemanê ekîd ev Dê hemû renga dê te munaqeşe kirin ser ev tiştên hatine kirin. Gelek muşkilê dîl gelek parêzgehê dî jê çêbûyîn heqeten. Bes berê xirê berê hemû ev biryara hatiye dananiş parêzgeha Mûsil, Encûmenê Parêzgeha Mûsil. Ez bînim dê te munaqeşe kirin û biryar dê ser dê te kirin û û hemû renga perleman dê bi karê xwe rabit. Hêja Şerîf, hikûmetên xwecihî bo şembuwa bêtin. Hikûmetên xwecihî bo çi pêk tên? Perleman bo çî heye eger dîsa zorînet xwe û hindek layen dihêne piştguh xistin li Iraqê? Heker zorîne heker zorîne bi tinê heba û her îhtîmalê ser zorînê kiribe ye diyar bû yanî birayên me yên şîa hemû deselatê wergirbane. Tu zanî wan exlebiya waye, exlebiyeke murîh waye di perlemanê Iraqê de. Wan dê hikûmet şekil kiriba û wizara ji hemû dê danabana û hemû deselat ji dê wergirtbana. Belê tu zanî Pêkirinek wa heye ku irfê siyasî ye. Niho li Iraqê mitema wekî niho min gotî tewafuqî ye û tewazun û şerake ye. Em sitekî li ser vê çendê dikeynî jî. Yanî heta em ka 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 ehzabên Kurdistanî li Perlemanê Iraqê de heker heker ne mesela tewazinê û şerakê û û tewafuqî hebin. Hema çû deselata wernagirin û çû wizara jî Baş e awa hîn dibêjin. Belê eva ya hatiye kirin li parêzgeha Mûsil dijî vî irfî ye. Baş e. Eva hatiye kirin li dijî wê tewafiq, tewazun û şerakete ya hîn dibêjin. Hê jî we bawerî bi van her sê binemaya heye li Iraqê? Na ekîd e. Ekîd e. Ew niho jî de'w dikin ku her dîsa îltîzamê vê mebdeyê tewazinê û şerakê û tewafiqî bikin. Heker ne ev e bit, ev irfê neveyna me de çu cara pêk nakeyin û çu cara ev xalên distûrî yên durist nayete wergirtin. Çu tu zanî ev dibêjine vê mesela pêgirtina destên bijne erebî dibêjine lewîl ezra. Çunke min exlebiyê wa heye ev hemû biryar destê min e. Ev irfe çênabit li Iraq ya tu zanî pêkhat Iraq dewleta pêkhata ye. Çênabit ez çengû min zêdebûne zorbeya siyasî heye ez hemû zilmê pêkhata bikim û wekî dijî çûma mafê xelkê wergirim û ez îltîzamê Diyar e Encûmenê Parêzgeha Neynewa ji ber vê baykotê neşêtin karekî bo xizmeta gelî biket û xelkê bi giştî deşta Neynewa Mûsilê gazinda dikin dibêjin encûmen ne cihê nakokiyên siyasî ye, ev encûmene pêk hatine, hatine damezrandin bo xizmeta gel û navçeyên wan. Divê di karê xwe bikin û bi vî der û destûdarî û bi vî sîmayê heyî. Paşeroja vê encûmenê bi taybetî dê çi lê hêtin? Çi karek dê perleman biket, hikûmet dê biketin heta ku fi'len ev encûmenê xwedan dinyayeke desthelatan bişêtin van desthelatêd xwe di xêr û berjewendiya miletî da bi kar bînît. Belê. Ez bînim eve karê perlemanî ye. Perleman distûriyên muşrifa ser van encûmenên parêzgeha û berî hemûya parêzgeha Mûsil. Parêzgeha Mûsil gelek parêzgeheke muhîm e. Bajarê duwê li Iraqê wek dî jî bajarê pêkhata ye. Em bînîn ev tecawiza nû hatiye kirin. Parêzgeha Mûsil rastî Perlemanê Iraqê lazim ser sekinit û de'w ket serokê serokê encûmenê wek dî jî ehzabên beşdar tê de. Ku ew ser vê biryarê bisekirin û careke dî em îltîzamê mebde'ê şerake û tewafuq û tewazun wek dî jî xalên dîtir jî mafê qanûnî destûrî bo gorîna hemû postên siyasî, postên îdarî di parêzgeha Mûsil de wek dî jî îltîzamê bi qanûnê bikin, qanûna ya îdareta muhafazê û danana mafên xelkê di vê qonaxê de. Ez bînim vî rengî heker perleman bi karê xwe ranebit û wekî dî jî hikûmeta Iraqê jî ser nesekinit. Heta no jî ez bînim no heta no îro roj piştî vê biryarê heta muhafiz jî wekevtiyet astengê de wekevtiyet ihracekê de. Heta ne yanî ez tiştê ez zanim hesab reyê min heta niqarte wa xwe jî ofîsa xwe birûnêt û îdaretê biket ji ber vên ber van xalên çunku ev tecawizatê hatî kirin dijî qanûnê dizî yaşêne wekî dijî kes niqare teamul li gel birêvebet û îdare jî wisa birêve naçit. Hêja Şerîf Silêman Elî endamê Perlemanê Iraqê ji Dihokê gelek spas.